همه دوانزه پروردیم ساعت 4 صبح کس نمیره هم زهریانه ده علم مجموع بیچاره دستفروش حروسه بیچاره سلی و اختیار من خیابانه او خانه بند جدول رو خونین ما خیابانه که نوری مردم گرن هواتانه کبیر ها باید همه جو زبان خیابان كابتن يصوم زي هذا فقيرة في عمل أو راح اشتري باب جاي لا وسايب أنا قاعد أنا وانخير مني يوم يوقعد أنا خينا خيبانا قاعد تسرج دعم الشغل ده خيار راحته عندنا تسبحان يا بانا غيان بس يو أو Bajarvaniya rêjîmê li bajarê Sinê êrîş kire ser destfiroşên vî bajarî. Roja sêşemî çareçîriya paşîn, karbîdestên Bajarvaniya rêjîmê li bajarê Sinê bi awayekî hovane û dûr ji mirovahiyê êrîş kirine ser destfiroşên li şekama dazdê ferwerdîn û hemû botke û cihê destfiroşî û meyvefîrotînê li vê şekamê de hirab kirin û jî nav bîrin. Pêka raporên belavbûyî, hîsareke gelek mezîn a ku zêdetir ji 200 milyon tûmene bi her destfiroşekî kevtiye. Bajarvaniya rêjîmê di cihê dabînkirina rewşeke evleh bo kar û kasîbiya xelkê êrîş dike servan û bizanebûn hîsarên malî li van dîde. Ev yeka cî li halekê de ye ku bajarvaniya rêjîmê li vî bajarî yek ji bajarvaniyên herî gendele û tevî guh nedan bi daxwazî û hevcehiyên xelkê bi hevkariya digel spaha pasdarana terorîst mijûlê talankirina serwet û samana bajarê Sinê ye.